Belê temaşevanên hêja li ser van babetan jî û li ser rewşa devera sînorî ya navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî em ê vê babetê bêhtir gengeşe bikin li gel Ronî Elî nivîskar ku ew jî mêvanê min î stûdyo ye. Mamoste tu bi xêr hatî. Gelek spas. Xwendina te ji êrîşên artêşa Tirkiyê li ser navçe û bajarên Rojavayê Kurdistanê çi ye? Sedemê wê vedigerîne çi? Bi rastî ez dibêjim ew tiştê kiryarên ku îro Tirkî li hemberî Rojavayê Kurdistanê dike ew kiryar tê da xuyakirin ku ew kiryar di hundirê wê de nameyên siyasî hene. Ew name jî tê wê wateyê ku Tirkî di rojên îro de naxwaze hêza YPG bêhtir wê herêmê kontrol ke û di bin baskê xwe ke. Lê nameya didiyan Ez dibêjim belkî ew name ne ji YPG'ê bi xwe re be û ne jî ji hêzên ku YPG'ê serpereştiya wê dike. Ew name bi girêdayê bi çarçêweya Sûriyê bi tevahiyê de. Ji ber îro di hundir Sûriyê de ecindayê bîtirî dewletekê di hundir Sûriyê de hene. Tirkî jî ne dûrî wa ecindayan e. Eger PYD tenê biya wê Tirkî kanibiya hin hêzên xwe da çekên wê di hundir Sûriyê de di rûyê YPG'ê yan Hêzên Sûriya Demokrat de derxistana. Û karibû jî tiştê ku di serê wê de bi wî rengî bikira bê ku bi xwe têkeve nava şer. Lê ez dibêjim yanî li gor ku merî dişopîne rewşa siyasî dijminê me re, dijminê her aliyekî hindirê wî dixwîne. Îro Tirkî hindirê rewşa Rojavayê Kurdistanê dixwîne. Li cem wê tê xuyakirin ku ew deselatdariya ku îro li Rojavayê Kurdistanê tê kirin ne desthilatdariyek giştî yanî ne ne ya hemî kesên di Rojavayê Kurdistanê de, ji ber wê jî vê weke derfet dest xwe ve digire û kiryarên xwe li hember Rojavayê Kurdistanê dike. Hêvî ew e ku her kes her aliyekî siyasî lêvegerê li xwe bike. Baş e mamoste Ronî em ê bên ser vê xalê. Lê te got ew name ne tenê ji bo PYD'ê ye. Mebesta te pê kî ye dema ku te behsa rewşa Sûriyê bi giştî kir û ecendeyê her dewletekê? Belê. Îro projeyek heye gor şompandina meran ji wê re. Yanî projeyek heye Îran di pişt wê de dixwaze ji ji Besra ta heta Şengalê ew jî bigê bibe dergehekî da têkeve hindir û Sûriyê û ava spî. Ev rê ji Îranê re weke bibe riyeke stratejîk ku tê re biçe were. Li hember wê jî nakokiyên Tirkiyê û Îranê jî, Tirkî jî dixwaze ew rê li hember wan bê girtin. Ji ber wê jî me dî ku Tirkiyê di destpêkê de li li xeta yekem xist, li derdora Dêrîkê xist. Ez dibêjim ew rê jî nayê girtin û wê neyê girtin heta ku ku projeya kurdî ya siyasî ne neyê aşkerekirin û berevaniya wê projeyê ji aliyê hêzên navdewletî de neyê kirin. Heta wan nebe jî wê herdem herêma me bibe jî ku her aliyekî zilhêz çi li herêmê û çi jî yên welatên derve destê xwe têkê hindirê pirsa kurdî di hindir herêma kurdî bi xwe de. Baş e, Amerîka dibêje ew dilgiran e ji van êrîşan bi taybetî ew li ser çiyayê Qereçox û Şingalê. Di heman demê de îro hîn dîmen belav bûn zirîpoşên Amerîkî li gundewarên Amûd û Dirbêsiyê û Serêkaniyê hatin dîtin. Tu helwesta Amerîka di vê derbarê de çawa dibîne? Gelo hemahengî di navbera Tirkiye û Amerîkayê de heye yan jî hayê Amerîka jê tune ye? Bi rastî ez dibêjim çi kiryarên siyasî di hundir Sûriye de têne kirin û her wiha jî ê çekdarî jî wê ti carî ne bêy agehdariya Amerîka be. Ji ber me got nakokî hene û ecindayê di hundir vî welatî de hene. Kijan aliyek xeta xwe derbas bike wê li cem aliyê din ciyê dilgiraniyê be û wê karibe wî bisekînê jî. Tirkî ne ew dewleta hêzdar e yekem e di hundir di rewşa Sûriyê de. Tirkî yek ji daçekên ecindeyên Rûsî ne. Rûsya û Emrîka li ser masê belkî em dibînin nakokî hene lê di bin de lihevkirinek jî di navberê ecindayê wan de hene. Ji ber wê jî ez dibêjim kiryara ku Tirkiyê kirî wê agehdariya Emrîka pê hebe. Û ew zirîpoşên ku hatine ser sînorên Dirbasiyê û wê derdorê, di baweriyê min de nameyeke bi hêz û bi gef ji aliyên Emrîkanan li hemberî Tirkiyê wê karibe kiryarên Tirkiyê bisekîne. Hewcî bi zirûpoş û anîna tangan nake li ser herêm. Ji ber ku îro em dibêjin teknolojiya îro de ji hindir deriyan weke Deriya Spî, mûşegên. Amerîkî yên Rûsî tên di hundir Sûriyê de cî xwe digirin û û armancê xwe pêk tînin. Lê ez dibêjim eva kiryarên siyasî ne, lîskên siyasî ne. Heta kijan radeyê ew lîskana wê cî xwe di hundir herêma Kurdî de bigirin ez vê eva bersiva vê di paşerojê de. Lê di rojên îro de, di rojên îro de ez dibêjim tu kes li hundir herêma Kurdistanê mebesta min Rojavayê Kurdistanê tu kes heta niha ne li aliyê projeya ku tê binavkirin projeyeke netewî tu kesî xwe li aliyê wê negirtî û ne jî ew dayê pêş e û wek piştgir xwe jê re destnîşan kirî. Baş e, Tirkiyeyê bi buhaneya PYD û pkk navçeyên Rojavayê Kurdistanê armanc dike. Ew dibêje ew baregehên pkk li Sûriyê armanc dikin. Çi ji PYD'ê tê xwestin da ku welatiyên sivîl neyên armanckirin? Bi rastî temenê nakokiyên di navbera pkk û Tirkiyê de emrê wê bû 40 sal, ne îro û duh. Tu qezencên li ber çav nehatin kirin. Ez dibêjim di rojên îro de di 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 mejiyê siyasî yê nû de tişt her hemî kêşe bi diyalogê têne çareserkirin. Tu çi qasî bi tundûtijiyê li hember dijminê xwe rabî jî lê rok bê jî tê bi diyalogê bi wî re wê kêşeyê çareser bikî. Ji bilî vê jî eger tu bixwazî li hemberê dijmin ê ku tu bi nav dikî dijmin li hemberê wî jî derkevî dibê hindirê te yanî hindirê te yî navxweyî li ser hev be û pirsa kurdî bi yek gotar bê naskirin ji aliyên din re. Mixabin heta niha tiştê îro li hindir Rojavayê Kurdistanê ku heye heta rojên îro ti yek nêrîn, yek desthilatdar, yek helwest li ser kêşa kurdî li beramberî ne hêzên navdewletî û ne jî yê herêmî nehatiye xuyakirin. Ji bilî wê jî ez dibêjim belkî ew desthilata di hindir desthilatdariya di hindir Herêma Kurdistanê de fişarê li ser xelkê kurd li ser hêzên siyasî yên kurdî dike bîtirî yê derva. Ew jî wê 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 yanî ez dibêjim wê fişara wê li ser wî xelkî bibe yek ji sedemên ku ew xelka nebe piştvanê vê hêzê. Wê ew xelkê di hundir Herêma Kurdistanê te dî ku zerîpoşên Tirkiyê yan tangên Tirkiyê Herêma Rojavayê Kurdistanê dana ber xwe xelkê me wêran dibû, ji malên xwe derdiketin. Me ev yek li ser ragihandinê dît yanî. Dîsa ez dibêjim xwezî ew e ku ev hêzên siyasî bi mesûliyet, bi pirsiyarî, bi stûbarî li xwe vegerin û car din hemahengiyekê di navbera xwe û hêzên çi hêzên li ser erdê yên di hundir Rojavayê Kurdistanê de hene hemahengiyekê çêbikin da karibin xwe bi xelkê bidin naskirin wek yek nerîn, wek yek kêşe, wek yek pirs. Baş e ev haştaga ku çalakvanên Kurd li ser torên civakî belav kirine ji bo vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo parastina xak û miletê Rojavayê Kurdistanê li gorî nerîna te ev vegera pêşmerge di vî demî de wê çareseriyek be ji rewşa niha li Rojavayê Kurdistanê re? Di bawerî min de tevî rêzgirtina min ji kesên ku haştagên xwe belav kirine, haştag tiştekî girêdayî bi arezûmendiya xelkê yanî bi hestên wî, bi nêrîna wî, bi bîr û bawerî wî dixwe belkî hinek ji wa xelkan tê gihîştine wê baweriyê ku gerek e pêşmerge vegerin lê di baweriyê min de vegera pêşmergan ne bi haştagan de girêdaye, vegera pêşmergan bi biryarek siyasî de girêdaye, ew biryara siyasî jî ne tenê bi dewletên herêmê de girêdaye, bi hêzên navdewletî de girêdaye. Lê ez dibêjim eger rewşa Sûrî di vê radeyê de be û eger Sûrî çareseriya wê nexşa çareseriyê li cem hêzên navdewletî tune bin, di baweriyê me de wê baş be ku hemahengiyek hebe, hêzên pêşmergên Rojava ew jî derbasî herêmê xwe bibin, di hundir wê hemahengiyê de karibin berevaniya xelkê me li wê derê bikin da heta ku ji wan bê da herêma me nekeve bin zext û fişarên nû û xelkê me jî derîba wê yekê nede. Belê gelekî spas ji bo amadebûna te berêz Ronî Elî nivîskar. Gelek spas.